Çawanî? Baş im. Navê te çi ye? Sêrîn. Sêrîn? A. Emrê te çend e? Pênc. Pênc sal. A. Tu çi ye baxçey? A. Kîj baxçey? Tîroşk. Tîroşk. A. Strana nîşa den? A. Tu kîj stranê dizanî? Ka bo me stranekê bêje ya xweş. Çîçelik, çîçelûke navê min, wîçe wîçe dengê min. Dayîn hemî bizanin, kele şêre bavê min. Qit qitê dike deyka min, êdî deyka xwe digerim, wîçe wîçe wîça min. Bavê min jî qîqiya, rengê wî sor û spî ye. Dêka min nobedar e, gelek li min hişyar e. Gava pişîk hate min, kete şerek dijwar e. Ê temam. Ê tu pitir hez dêka xwe dikî yan bavê xwe? Herduka. Herduka? A. Hê dîka bêje dêka xwe yan bavê xwe? Herduka. Herduka? A. Aha. Ê tu ser sala kê pîroz dikey? Ser sala hemiya pîroz dike. Ev sala jî borî mane. 2013 çi tiştek te bi dest xwe êxistiye baş? Walayi her çawa bîtin em her rojeka ser mirovî de çi yanî bo mirovî xweş be hemî roj dixweş in û elhemdullah jî wekî dibêjin dimahîka 2013 de wekî mizgîniyek bû hat ku wek wezîfe da hat bele a. Gelek baş. Û tu çimêje derçûbûy te xeric bûbûy? Bele a. Tamam. Yanî êkem cara yekî ye bijîn bû te şolek hatî. Bele a. Tamam. Û te te çi kir 2013 de? Xwedê bûm geleka xweş bû. Bû çi? Xwedê zewac. A cima te gotî zewaca kirî se xêrê bî. Memnûn sax bî. Şimêje bû an destpêk dumahîk? Xwedê şimêje bû. Şimêje bû. Erê wala. Tamam. Û yanî zewacit bîte xalek ku mirov keyfê bi wê salê xirê bibetin? Ekîd wisa ye. Çikî di heyata mirovî xirekê de yanî wek destpêkeke bo jiyana mirovî mirov dest pê bike. Timî ca heke her destpêkê mirovî bi xwe xweş kir ekîd dê heyata mirovî wê zewacê de her ya serkeftî bi dê ya xweş bîtin. 2013 çi tiştekî xweş bû çi tiştekî nexweş bû? Tiştekî xweş wextê ez teîn kirî Daire bes eqde ne teyîne rasmî. Ev e tiştekî xweş e bo me. Û nexweş e me nîne tiştekî nexweş e. Yanî pitir xweşî bûn? E. Elhamdülillah ama wisa ye. Û defte pitir xweşî bûn nexweşî bûn? Kurdî her hiç nazanim. Yani Her hiç. 2013 ma taze gavd vgele taze gavd ya. Min Kurdî lê demet mirin. Mu Yanî bêje. Ya bi Mesîhî. Mer بسوري. 2013 مودي ثم دي تازه قاودي مثل تازه قاودية. نجحت بالكلية هذا الشيء زين والمو زين والله بيبيتي تمرضت وهذا الشيء اللي صار مو زين. Pitir pitir kîşik bû يعني yanî بشرابة. سبايل ولا سباي؟ اللص- المو زين. 2013 çi tiştek bi desteve hatiye xweş bû yê? Xwedê wekî şexsî ema ya normal bû iştî salên borî bû bes wekî dî bû mujtemeyê xwe re dibêjim ya xweş bû çi mişkilî to sa neçêbûne elhemdulillah. Tamam. Ka mujtemeyê bideyne rexekî. Te çi diviya bi dest xwe bêxî ev sala de û tu neşiyayî bi dest bêxî? Xwedê ma Hebûn hindek tişt? Hebûn bes Tu negihiştî? Ne neçêbûn. Bû çi? Bes tiştê xweş yanî ev sala de me data birê min kir ev e çend sal bû em li hêviyê ew ya xweş bû bi min. Xêrê bî. Her ez ê pisyarê taybet dikim tu her ya trevî hindek tiştê dî dibêjî. Tamam. Wekî xwendin, wezîfe. Xwendin ez ev sala li merhela duê ya exîrî jî ke me hedê ma ew e qismê qanûnê. Em sala bê dijî înşallah bi xêr û xweşî bêt û li hemiya pîroz dikeyn. 2013 2013 Xwedê gelek tiştê dixweşê çîn bes nayêne bîra min. Pitir dixweş bûn yan pitir nexweş? Wala elhamdulillah pitir dixweş bûn. Bele. Tu gihiştiyê de keyf pê hatin? Bele. Tu baş î bira? Elhamdulillah memnûn gelek xêr e. Curê navê birayê te Serdar e. Navê te çi ye li ser wî weznî ye? Navê min Hewar e bele. Hewar e. Bele. Her êk wezn e. Bele. Ti ka rast te jî cilkê qiyasê me nîne? Ne barke min nîne. Serdarî hey bes yê min ê ew qelewan tîn bara bide. Spasiya Serdarî kên rastiyê harîkar e berdewam em cilka ji defî tînîn. 2013 de te gotî nexweştirîn sal bû. Bû çi? Xwedê bûm geleka nexweş bû. 2012, 2011 geleka xweş bes 2013 ebed hemal min nehat. Vija 2014 hêviya Xwedê. Hêviya Xwedê carê bes çi tiştek bû yanî tu sebeb bûy hema qeder hind bû. Tişt barabtir ez sebeb bûm. Mirov şê tiştekî ava kir, mirov şê tiştekî xirab kir. Barabtir ez sebeb bûm. Anku li vê re tu tişê heke dibêjin nûke heke bin pêdaçûnekê hindek tişta de bikey serederiya te digel wan tişta ça bû ew ê serederiyê bi guh re da tişt baştir bihêtin mane? Belê ew wisa rast e. Û ew tiştek gelek bûn kêm bûn. Xwedê êk ji wan miradam hasil nebû 2013 de. Ya ji xira ma ser ev e bû. Ya zewacê? Belê. Ku bêje dê bêjî nê bila bidene te. Kuna ji patayê master lê hatî. Erê barke. Niza çi bêjim. Min divêt gelek tişta bêjim û ka ez ê dibêjim. Nûke eger kurekî kiçek hilbijart yan jî kiçekê kurek hilbijart madem hilbijartina wan a ya dirist bîtin boçî deyk û bab axir ez nizanim ka ew sebeb yan ne. Ka boçî deyk û bab dibine sebeb evê kiça henê nedene kurekî û hilbijartina wî ya dirist e. Temam e em dê mafî deyne Dayik û bavên xwe bila bihên heko bên dîrasa kesayetiya vî kesî bikin, vê kiçê bikin, vî kurî bidin bikin û paşî biryarê bidin. Ne hema biryarê bidin ne nabîtin heko bijin tu şî bi vî kurê henê bike yan jî nabîtin tu vê kiça henê bixwebînî. Ji ber hindê daxwazek ji dayik û bava nebine eger di hilbijartina wê hilbijartinê eva eyalê wan a bi xwe hilbijartî. Dirist e? We dirist e, axiftina xer dirist e. Bira kîr bû. Xwedê tiştê keyfa min pê hatiye hemû ew bû min şeşê xilas kir ay ku dibêjin ew çi ye helbest hingê me re. Dima Hebûn hindek tişt? Hebûn bes. Tu negihiştî? Ne, neçêbûn. 2013 de hema xweşiya hebû min xêzana pêkînay hema xweşiya li def min eve gelek. Na walla bes ba ew dibîte eger hindê yanî çend bîra mirovî li bihêtin mirov pê nexweş bî tê salê. Xwedê ema min du jin bi kuret xwe xwestin min keyfa min gerek hat. Nizanim 2013 bo min xwe ya nexweş bû. Xwedê bo min geleka xweş bû. Xwedê zewac. Xwedê bo min geleka nexweş bû. Xwedê êk ji wan miradam hasil nebû 2013 de. Wekî wezîfe û texerruc. Ser sala hemiya pîroz ke. Li du mahîkê jî dê bêjîn, Ne ya giring e cade bihêne xemlandin, ne ya giring e aheng bihêne kirin. Dîsan jî ne ya giring e malên xwe bixemlînîn, ahenga bigêrîn. Lê ya giring ew e em bêjîn di sala çûyî de me çi kir û di sala bihêt de em dê çi keyn. Tenê bila ev e bibîde du mahîk û em vê pisyarê berdewam ji xwe bikeyn van çend rojên bihêtin da bişên berhemekê baştir û baştir hem bo welatî hem jî bo xêzanê hem jî bo takê xwe kesayetiya xwe bikeyn. Bîner bînî ji bo xelekên bihêtin Xuda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe.